Têfşû e. Temaşevanê me miletê Kobanê her kes gundê Têfşû nas dike. Lê me meraq kir em ji nîz de nas bikin. Navê gund ji ku hatiye? Navê gund Tefşû ye, Tefşû sirf ê ku bav û kalê me di vir de ti meh bûne sirf ser xwe lêxistin. Em dê xeftan. Xeftan. Sitilgur û ê zemanê berê. Erê. Erê ava melesin. Yanî jinên xerab jî hene û jinên baş jî hene. Yanî jinê hem wek jiyan dimînê û hem wek mirin jî dimînê. Dibê mûrîd piştî mûrîd tawfsûm dike, şerbet dide te, torîqe dide te, oda ji te re samih dike dibê veke. 15 kilo. 15. Ama li bata tişkî giran tune. Ve karê te hemû yê ne. Karê me va. Wekê kevir. Erê va. Dem baş temaşevanê me ezîz, dema we xweş bê. Cara din ax û welat berê xwe daye Kobanê. Vê carê jî em li başûrê bajarê Kobanê ne. Gundekî gelekî xweş e, gundekî gelekî mezin e. Çima em dibêjin mezin e? Ji ber ku kes ji vê gundî derneket, neçû bajar rûneş. Her kes di gundê xwe de ye, her kes di gundê xwe de dixwînê, em bêjin karê xwe dike, ê erdê wî ye, ê pezê wî ye. Navê gund Têvşû e. Temaşevanê me, miletê Kobanê her kes gundê Têvşû nas dike. Lê me meraq kir em ji nîz de nas bikin. Em derbasî gund bibin. Hin em dîroka wê bipirsin, hin em Sohbeta xweş bikin, em weva jî em ê bin şahidê gotina wan. Bila behsa gundê xwe bikin. Bi me re bin em ê derbasî gundê Têvşû bibin. Kerem kin. Heyder merheba. Ser çavê min. Çawa ne baş ne? Elhamdulillah. Saxbê. Ser çavê min. Hûn xêr hatin. Saxbê nav xêrê de bê. Em dixwazin gundê we jî nas bikin. Gundê Riya we re. Navê gund Tevşû e. Tevşû ye. Ne? Erê nêvê gund Tevşû ye. Erê. Ê navê gund ji ku hatiye? Nêvê gund Tevşû ye. Tevşû sirf ê ku bav û kalê me di vir de ti meh bûne sirf ser xwe lêxistin. Çi ser xwe lêxistin? Pir ji doxiz erd xwarî, ji xizînî xwarî, ji îdî xwarî. Gotê tevşo vana tevşo ne. Sirf ser xwe lê dixe. Ama gotina tevşo çi ye? Da ew pê erd dikolin ne? He? Erê. Ber daran dema dikolin. Yani ber daran dikolin, ber gî derê. Çi Ji we re dibên tevşo? Erê. Ama gotina gund ne ji we hatiye, ji Timehê hatiye. Timehê hatiye. Wala ev cara yekemîn ez dibînim yek dibêje em timeh ne. Her kes pesna xwe dide. Dibêje em camêr ne. Ne? Ji timehê hatiye. Apê Heyder gund niha gundê we gelekî mezin e. Erê. Ne? Çi qasa mal e? 170 mal e niha. 170 mal? Kes bar kirî bajara ji gund çûne? Çûne. Ku derê? Çûne Kobanê. Hinek birozek me hê li min bicê çar pênc birozê me hene li Kobanê ne ji gund jî hinekî li Kobanê. Erê. Li Helebê, Şam. Li Helebê hene dîsa niha hene li li Himis dixwînine. Himis cam dixwîn. Mexseda min ji berê de mesela wek malbet. Na na derneket. Giştî li gund ne. Gî li gund. He. Niha va salna derketî niha li Hoş dixwînine, li Heleb dixwînine niha Î bere qedandî Seydê Lîl vir e kes derneketî. Baş e. Ji ber wê gundê we mezin e. Erê. Erê. Niha gund em bêjin ji kujan eşîrê ne? Em eltê me re dibê eltêrî. Em eltêrî an. Girêdayî kujan eşîrê ne? Em dibê eşîr. Em kê em kê tik eltêrî qerîş îsik yek e. Eltêrî qerîş îsik va dibe yek. Kê tikî ne dibe yek. Ve dibe dûr re tê heft bav melkîş. Ku çay em radibin li hev dixînin, em radibûne hev. Qerîş eltêrî îsik yek e, melkîş yek e. Wanî em radibûne hev de. Niha gundê we li vir çend in e? Gundê me li vir? Em got 170 malê. Na çend gund in e? Çar gund in e. Eltêrî ne? Erê çar gund in. Tevşo, Tevşo, Qirîc Wêran, Qelarîç, Zirîk. Ew li derdorê we ne? Na Zirîk hidûdê Ereb de. Hidûdê xwe tê sêvê. Hidûdê xwe tê sêvê tê sepetê Ereba sepetê Ereba ne gund e. Sêv ne gund e. Laloyî lal bû. Kesa jin ne yek heb nêv xwe hemdê bî meyrî û dayikê çel şimil erd jê stan. Ku çawa çel şimil erd kolane meyrî da, a meyrî û merî xwe ser xwe top kir, top kir, top kir, a li dorê xwe erd kirî fere kir û sêvê sêvê sêv bû gund. Gey dedê dîsa ne gund e. Sepetê ereba dîsa ne gund e, gundê hengê ye. Gundê hengê ne gund e, bi zor ji wan standin. Mihawat bi zor ji wan standin. Pir gund hene cehdê semahatan ê mûsikan e. Cehdî. Ê kurmanc mûsika ye, ê ker'û dewrêşî, ê mûsûî hêçim, ê zorê şemsê, dî bêlî moc. Ê van bû. Erê. Ereban çû çû ji wan standin. Kirî kirî bi perakî xefîf ji wan kirî. Perakî xefîf ji wan kirî wanî. Belê. Niha di gunda di gunda oda mîvan heye? Niha di gund niha haliyen. Niha haliyen berê oda tune bûn. Yeke tenê bû. Ku mîvan dihat guherina odê wî hane. A kî bû? A Elî Heyder bû. Elî A Heyder? bavê min bavê min. Bavê te bû? Erê. A wî tenê bû li kesê din jî hebû? Na na milet gî ser qehwe dikuta milet sibê ser top dibû nêvî rî top dibû em gî rî hev dine. Sibê top dibûn qehwe vedixwarin bi qîmetê hev zanibûn nêvî rî top dibûn êvarê top dibûn ji odê noçûn. Şûr dikirin qehwe qehwe dikirin mexelê dilîstin çûkîr dilîstin mehbet bû ji hev hez dikirin wanî bû. Di wê demê de mezinê gund ew bûn. Erê. Ne. Giyan gulî jî dikirin bes ku gund ku gund jî di diya li hev dixist ra naket illa wara silh dikirin. Dû re wê raketa. Ku di diyan bigirta hev di li hev xistana. A yek hebû xalê min û me wî li hev xist hate malê. Me û xalê xwe li hev xist. Hate malê neçû xalê me qewta got here got nar. Got here got narim rûnişt. A jina xalê min ji wî re mirîşkek şer jî kir, paketekî jî re kirî û defterekî anî got, Kurê kejî got xelo, got min mala te bi te re pareve nekir. Got silh nekira naçû mal. Ne ku ez cem xwe de dibîme bira gundikî bû. Rojê berê xweştir bûn. Berê baş bû. Berê xweş bû. Qenaetê min da. Qenaetê min da. Yani her kes qenaetê niha baş e. Niha baş e. A çira bê berê baş bû. Her kesê her însanê qenaetek xwe heye. Berê nizanbû karî xwe bikirina. Ana tu çil vê û derûniştê xwe yû. Sibê heta êvar here karî xwe bike. Niha milet çav çavê xwe vebûne. Her kes dare kar û şixulê xwe dike. Yek sibê were malê te niha û nêvî rê were êvarê were dikî bê xwe bigire çi digerî? Îşê te çi? Karê te çi? Xwe fehm dike dare her şixulê xwe bike. Birê miletî texir bû fehm ew. Niha gundê we tiştê kevin çi tê de heye? Tiştê tiştê kevin haletê kevin di gunda hene haletê kera me çê dikir hesin me çê dikir pî cû dikir hene haletê çetel hene sibê heta êvarê me. Kî cûtarî bû di gundê we de? Û min bi xwe cû dikir. Û wî sû cû dikir, hovî cû dikir, me keron cû dikir, bergirê cû dikir, gon cû dikir. Û me sibê me çayê kolej me sifteh ce diçinî. Du cera nîsk bûn. Me pale dikir. Du nîskê re colik bû. Du colikê re genim bû me dim ha jî pale dikir. Dim ha, dim ha nîvan jî me pale dikir. Du roj me şel dikişandî ya bi erebanê bû ya bi hêştiran bû. Erebane hebû. Erebane hebûn. Çend erebane? He, erebane ku derket pir berê bi hêştiran bû. Tê bîra te? Hêştir û nê nê bîrê min. Tê bîra te? Erê hêştiran, hêştiran dihanîn. Yani dema dibe hêştir yani deve. Erê deve. Her heremekê navê girê dike. Erê, erê deve. Hêştiran bû. Du re bûne erebane çêbûn bûne erebane darîn. Niha gundê we çend ate tê dane? Sisê ne, niha haliyan sisê ne. Sê. Erê. Ka bêje? Ker, het, beke kûr. Her sê ji birê hev in. Ku em bavan jî bihesibîn mabênê me çor bav in. Û bavê wan navê xwe çi bû? Bavê wan Eltêrî digot El. El. Yanî ji wir hatî. Erê. Eltêrî. Nêv xwe El bû. Vê dûbê kirine kule reş ku çayê hane ku bû kule reş kînga hikûmatê Osmanî kişande ser ku hikûmatê Osmanî ji kê na a nêv kule reş kir lê kirin. Kule reş got bes kule reş bes hikûmatê Osmanî heza ne 1980 bû zû bû. 1980 de Heyder hikûmat. Tu çend salî ye? Tu çend salî ye? Emrî min niha gihîştiye heftê û heftan e. İnşallah temenekî dirêj be. Temaşevanê me em li gundê Têfşûn e. Em rastî di dayika hatin. Her duka jî cilê xwe eyne wek hevdu xwe kirine. Navê her da jî xweş e ji bo me xwe hazirtî xwe kirine. Merheba ji we re. Xanim. Ne? Navê te? Erê, erê xanim. Navê te jî Xezal e. Xezal. Maşallah. Kî ji we mezin e ji we? Ez Te ji we mezin e? meztir im. Te ji gundê lê bûka gund e? Na bûka gund im. Ez e xerîb. Em herdê xerîb. Ser çavê me. Çavê te. We her kes jî cilê xwe wek hevdî xwe kirî. Erê. Ne? Erê. Ka hûn jê re dibin çi? Ka ji min re hewa de? Van re em dê xeftan. Xeftan. Sitilgurûz ê zamanê berê. Erê. Erê ava melasin ew jî herîr in. Berê çûn qut bûn no ên dayanî hene. Li Kobanê tillel em dikirin mersale bi sedî ne bi sedî pênceyî ne. Ê pîr dikirin gê jê hez nakin. Van rê ji bê bervanek. Erê gî zemanê berê ye yanî. Me eyn ew kir hîn nin dîsa milet ketî kî min kirî îdîyan min kirî meşê ewan dorin. Tenê jinê mezin temen mezin van xwe dikin. Erê erê. Bire temaşevanên me, dema tu bixwazî vê cilna bibînî, tenê jinên Kobanê ê temen mezin xwe dike. Yanî nifşên nû xwe nakin. Yanî ji 40 salî, 50 salî û 30 salî kes xwe nake. Ne xwe dikin, xwe dikin ew modêlekê dîne bi xirçikin cilê kurmancî ne. Ew hinek din xwe dikin. Erê wa zemanê berê ye. Mexsedê min wek vayê wî xwe dikin. Erê. Ne? Erê. Te çend sal li vî gundî ye? Walla niha qîzê min e mezin min dayê ye a ji kalê pirs ke dibê 46 bûne. A li wir serê me dî şûrê dike. Erê. Her nizan tema îsan hişê wî Çend zarok dizmişin. hene? Zarokê me destê te re mişê du kurik û çar qîzik in. Xwedê bêrê. Gî zewîcê ne bûne bes keçikek niha li ba me maye. Xwedê bêrê. Xwedê bi emrê. Ha tu jî mala te jî li gund e? Erê. Ne? Erê. Wîn her tim ba hev din e? Erê em dûm cîranê hev in û em merî hev in. Erê. Merî hev in û Erê. Emrek ji Kalê me, kalê wan xalê kalê me ne. He. Em merî hev ne jî? Em merî hev in pismamê hev. Pismamê hev ne jî? Erê. He? Erê. Pezê we heye? Na wela ê me tune. Pezê we heye? Ê me heye. He? Erê heye. Heye ne? He. Di gunda pez hebe baş e. Ne? Erê. Erê. Xweş. Ka wek dê te çi kar dikir? Kê çi bikir? Me zemanê berê me pola dikir. Erê. Û me dew dikiland. We pola rê çend saet we dikir? Me pola sibê diçûn, sibê saet pênc em diçûn, em esir dihatin, saet çarê esir dihatin. We diçû ku derê? Diçûn ya kîş, me koşir pola dikir. Nêzîk e? Erê dûr e. Vay pala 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 ne? Erê. We tu kê ve diçûn? Çend kes diçûn yanê? Em û kulfetê malê bi zorê xwe û kolê xwe ve em diçûn. Yanî rojê çend saet we kar dikir? Me sibê diçûn heya saet çar, herî heya êvarê me dikir. Zemanê berê. Disekinîn we palê dikir. Erê palê desta rûnşkandiye. Ê dosê jî ji pê me diçin. Erê. Ne zehmet bû? Ê zehmet bû em çi ku xweş bû. Ji niha xweştir bû. Ji niha xweştir bû. Yanî bilin çi qasa berê kar dikirê jî tu ji kê dipirsî dibê berê xweş bû. Berê sala min. He? Însanî berê sala min o însan gî canî îş e, ê rûnê erebî xwarî qewîn e. Rûnê kurmancî xwarî ne xwarina kurmancî. Erê ê no însan gî gî bi kul e, gî bi derd e, gî. Ev cî çi ye va? Va ê berê me tê nan dikir nan. Nanê sacê tîrê. Li vir de? Erê. Ê we tenûr tune ne? Kam ji xwe re êdî bimeşe? Na. Tenûr tune. Tenûrê çi tu yanî ê nên. Na vir nakin erê. Wî nanê sêlê wî dibên tîrê. Erê em dê nanê tîrê erê. Erê. Nanê gênim me dikir me xas ê xêz dikir nan yanî. Û av ji ku danî berê? Av bîreke olvêrê kevne niha ser girtine ol pozê û hewşê me. Va gunda gî ser wê bîrê bû. Ha gund giştî ser wê bîrê. Erê. Çi dikirin? Nêzî mala te ye. Erê. Sê sîtilê ew tê re dikirin di îsana da ser pî xwe belkî we berê dîye. Erê. Wergo ew dikirin. Niha her kesî pêş malê xwe bîr lê xistî. Her kes niha. Erê niha va ê me ê ku lewkê me li paş malê lê xistî. Me va wanî ser girtiye ê me avê xwe kêm e. Ê wî yanî îdare ye. Erê. Niha ti kî bipirsîm niha wî kengî vê carnan li xwe dikin? He? Di kujan wextê de demê de? Wê tu min xwe dikin vana lê bes. No, em dorna meşê Îdê Nêrûz, şehîdan merselen meşê yanî dibê filan çaxê wanî bê filan çaxê torûx tên em li xwe dikin. Mal em ê şixul kar li xwe dikin. Yanî ji ber ku wa îro Wanî zanî goyê em em kê tehmûl werin. nakin yanî. He, ji ber ku wa îro zanî em kê werin ba li xwe dikin. Erê me got yanî manê sûyetî me dikişînê bira cilê me rind bin. Erê erê. Saeta we xweş. Em cem xolo jî. He. Merheba ji te re. Wala kêf kêfa te, tu çiqas rûniştî ye. Merheba. Navê te bi xêr? Navê min Wês Îbrahîm Bozan e. Bil Wês Îbrahîm Bozan. Yani Wês navê Îbrahîm Bozan Kobanê navdar. Erê Wês Îbrahîm Nebû Bozan. Bozan va. Erê Wês Îbrahîm Bozan. Erê. Ev bil kurd dibê ew Botan. He. Dostê 81 a. Fermalî çar Temenê te dewlet. çiqas e? He? Emerê min 74. 74 sal. 4 sal min dîn. Tewlîdê min 51. Maşallah. Te çi dikê berê şivantî dikê? Walla em erdê me hebû, sişim erdî me hebû. Erê. Û pezê me hebû. Diya bavê me mir, em hepsor bavê me mir. Me dawar xwe dikir, me erdê xwe de em dişorê, sişim erdî me hebû. Me dawar xwe dikir û heta rî ez hîn dewî hez dikim. Maşallah temen te? Tu rast bê dimeşî? Erê dimeşim. Ez dar ma koşan berkez birî. Ka rab ser xwe? Ewan dimeşim min nigê biçîk dêşin. Dimeşin yani mesafe. Çend saeta meşê? Ez 5 kîlometre dor 5 kîlometre têm. Bi vê temenî? Vê temenî. Û dema tu genc? Dema tu genc? Ya dema genc Kobanî saet nîvekê min tewr dikir. 15 kîlometre. Ha tu meşê diçû Kobanî? Ez diçûm meşê dihatim. Wallah bijî Esker bû diçûm. Bijî ji te re. Elhamdulillah saetê Hende te oda mîvanê jî dî? Oda mîvana. Ebo odê min xwe nî min odê mîval û kolm bezekê şerî pêncey salî nom bikim. Berê çêrokvan hebûn? Ez çîroka zanim, mesela zanim. Kê berê çêrok digotin? Ez dibêjim. Ez ji gundî ez dizanim. Tu dibêjî? Ez meselê zanim. Te çêrokê çi zanê? He? Te çi zanê? Ez meselê ser olacaqê hatî serî keçikê ser bibêjim, ez ser qederê bibêjim. Kîjan meselê xwe ser bibêjim. Berê stranbêj û çêrokvan hemî di oda de bûn. Kes bînê min nizane ew bota. Wistî heştî ya kal permalî çar dewleta. Nîzamê donze dibo kirme hefsê. Daişê dibo kirme hefsê. Cêşê her dibo vekê. Dema Daîş hatî tu li vir bû? Dema Daîş hat ez gund derneketim. Hevala got were cem koçî bêr ket. Ez ji heval hez dikim. Ez heştî ya kal dixwaze her wan şer bikim. Ma pîrek wan jî darê xwe şande Tirkî kule ez ji gunda mam. Ez hîn me qulbê gund hindî mala Heydê were şûr kirî. Min dî Got wî so bir nê min wî so. Ez çûm sê heval keçikeke bînê bê. Keçikê min got silaha min Daişê cûm kir kete qulbê. Got ba çaxê çûr wextê xwe ba çaxê. Wê demê hatin vir. Erê Daişê kete hat kete qulbê tê şû. Digirtin? No ez negirtim. Dawî kir di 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 Daişê min di dijî birîm keçikê birî serxwenî heydo. Ez hatim min kur rakir min got ez derkem her. Daiş kete ba gundî ba kurî me. Kete ez tewq bûm. Ez gund vir de ma. Ez ma. Çend mah te ma? Ez teqrîba 20 lîra hinda mala Heydo bû. Darê Heydo girt jiya dî me bar kir. Darê Heydo dest me girt. Û dû re Heydo jî kete hepsê û hewayên xwe ser şûr kirî. Û dû wer hasilî ez 20 lîra ber jinan ma hat Emîr Fehd got jina bibe min micê. Min bir jin tezîma xwedî kir min micê. Ez vegerî me got çar me û deh lîra tenê malê xwe rast. Daîş dihat ba te? Erê. Daîş dihat diçû. Te nexistin hepsê? Na 28 mîyekê welatê me ava bû ez bir kirime hepsê. 28 mîyekê kirime hepsê. Yani piştî Kobanê hat rizgarkirin? Ez bir kirime hepsê. Ku derê? Bir kirime min micê hepsê min micê. Min micê. Min micê. Çi qas tê de ma? Ez sê mehan tê de ma. Sê mehan tê de ma. Nêvî min ew derket PKK derketê. Pê re defter teqla kir teqla kir nêvî min tîtin. Li mexbarî hebû. Ser mexbarî hebû. Welhemdulillah em derketin me hevdu dî jî û 24 yan bi teqîqê de û lê xistin. Kobanê Kobaniya me. Kobanî Kobanê me. Kobanê hat rizgar kirin. Rizgar kir got em Kobanê keçika şerîk min got mirin li nîviyê. Serîm dîwêr de lê xist digot mana têra PKK min got bijî Ebdullah bû Celal dest xwe nî dikirin wan re. Min got welan te şeriyê kir. Bes istixbaratê xwe yê Beşar Esed bû. Kêla min bû. Elhamdulillah em hatin me dîsa hev Ama na tu dî. Spasiyê te dikim kêfxweş û me tu nas kir. Na elhamdulillah ez dostê heytê ya kanîm û heta riya kêfxweşiyan bihariyê min serî salî kurt zilm dibe digirî min tê. Gelek spas. Ez ser tu bû. Sağ ol. Navê helbesta min Bihêle di vê şevê de hebhenarkê. Bihêle di vê şevistanê de hebhenarkê. Bi hêviyên ku min ji bo te di dil de asayîş tine, ji xwe û ji te re meyxanekê ava bikim. Bila ew dûrî jiyanê bê, di nav bêhna me ya evînê de be. Bi hev re hestan tev li hev bikin, kêliyeke serxweşî bi te re, bila dilê min xwe gezgezî bike, li ser rêçik û bê şov biçe. Bila hespê evîna te dirinde û bihîrhîrî be û bê dezîng be. Bila henase bixeniqe û deng jî biçilmise. Vê şevê ez ê hezkirina te li ser peleke spî daweşînim, da ku erd û ezman jî bi hezkirina min û te re şiyar bibin û di peyala me ya te de binîmînim. Mîna her carê te bi derdê xwe nabihîzim, ji ber ez ê vê şevê tevî êşa te bi yek janê re daqurtînim. Li ser kendalên kenê te helbesta evînê rêz bikim û di bin awirên çavên te de ez ê xwe ji bîr bikim. Em li gundê Têvşûn e. Em derbasê cem mamosta jî bûn, ji ber ku her sê mamoste ne di gundan. Mamoste Nisrîn, mamoste Fatme, mamoste Sultan. Me xwest em wan jî bibînin, ji ber ku helbesta dinivîsîne, kovara dinivîsîn, di kovara de dinivîsînin. Hûn çi dinivîsin? Gotar. Gotar. Û lêkolîn. Lêkolîn. Baş e. Mamoste Nisrîn em werin ba te ka bigir. Niha di gund de hûn çend mamoste ne? Em yanzdeh kes in mamoste. Hemî jin in e? Lê xort jî hene? Na, du xort in û êdî ne jî hemî keç û jin in bêjin. Belê. Niha maşallah em rastî jî dibînin di vê şoreşê de gelekî jina kurd li pêş e. Berê digotin çê nabê keçê kurd bixwînê. A niha keça kurd bû mamoste jî. Bo hendesyar jî, bo tuxtur jî cî xwe li her cîkî girt. Bo şervan jî, ne? Erê. Di gund de em bêjin dibistan heye? Erê dibistan heye û dibistana me di refa yeka de dest pê dike hetanî refê niha. Û ba me em bêjin pol heye, no refê yekê di pol ji ber ku gund mezin e, hejmara zaroka pir e. Her refekî, refê ê seretayî refê yekê di pol in, ê di diya di pol in. Wanî ji ber hejmar pir e û gundê derdorê jî dibistanê xwe çûk in weke gundê Têvşo, Bêrwêran, gundê Çort, Bêrwêran ewna jî tên tevlî dibistana me dibin. Piştî em bêjin ê amadehî diçine xizînê refê yekê hetanî niha ji bo me heye. Yanî çend gund, zarokên çend gund de tê ba gundê we? Niha ba Bêrwêran tê ba me, Qilîjwêran tê ba me, Çor tê û gundê Xerozê. Ewna gişkî tên ji ber wê derê seretayî tenê ye têne cem me. Baş e. Dikanê çi ji me re? Ew pirtûk çi ye bi destê te de? Pirtûk bo me gotinên pêşiyan in. Gotin pir tê de hene. Wê bi kar tînin? Erê lê em kar tînin û dema em bêjin li dibistanê em karê mal dixwazin zimanê kurdî de em dibêjin ino zaroka re herin vegerin gotinê pêşiya ji me re wînin. Ji ber ku zarok vegerin çanda xwe berê herin kesê temen mezin pirs bikin gotinên pêşiyan ji me re kom dikin ji mamosta re tînin. Yanî va kesê temen mezin dibêjin. Baş e. Niha Wên hewa nadin, mesela em mînak em bêjin jinê gund ê bi temen mezin wên wan jî fêrî xwendinê bikin. Walla ewna jî yanî dem bixwazin em wan fêr bikine em bêjin ewna jî ku pêş bikevin. Çima ez dibêjim? Carekê ez çûm gundekî mamostak hebû navê xwe Leyl bû. Rastî jî spasiya wê dikim. Di roja tetîlê xwe de înê de dibistanek taybet ji bo jinê gund çêkiribû. Rojê înê, roja tetîla xwe, jinê gund hemî dihanî fêrî tîpên kurdî, zimanê kurdî Na dema bixwazin em hêjmarê mamosta di gund de pir in, em e wana fêr bikine. Yanî demê ku tiştek gerek bê têne gel me, dibêjin zarokê me nizanin va çi ye, va çi ye, em ji wana re tişkî ew dikin, pirtûkê wana bi naskirin didim ji bo ewna jî zarokê xwe hov bikin. Wîn pê re bin. Erê. Wina nexwazin wîn çî bikin, ma jinê gund kî biyan me fêrî zimanê kurdî bikin. Em dibêjin ê jin hê bikûn karê xwe heye, zarok in, in derfet hine ye. Wî jê re demê dînin ê kanibin, ne? Em dixwazin yanî mamoste herdem em dixwazin yanî pêş bikeve kesê gunda jin. Ê demê ku ewna jî nexwazin em nikarin îcbarî bikin wana. Baş e, gundê we mezin e jî yanî? 50 jin hebe bes e. Erê. Na demê derfet hebe mamoste hazir in û mamoste em pir in di gunda. Destê we sax be, spas ji bo jî. Spas. Ka em werin ba mamoste Fatme. Em behsanekî helbestê bikin. Te helbestê kê dixwandin? Niha destpêkê de ez li zanînge min li zanîngeha Kobanê xwend. Wê demê dema ku min derbas pirtûkxaneyê dibûm, wê demê min helbest dixwandin, wê demê bêtir jî min helbestê Melayê Cezîrî dixwandin. Ji ber vê yekê ez dibêjim belkî bandora Melayê Cezîrî ser min hebû heta ku ez îro karibim helbestên evîndarî bêtir jî binivîsînim. Te gelek helbestê wî xwendine? Helbestê wî erê Feqiyê Teyran lê bêtir jî helbestên Melayê Cezîrî min dixwandin. Yên tevî ku ê me ê Ehmedê Xanî dixwandin, ê Feqiyê Teyran dixwandin, ê Melayê Betahî dixwandin lê bêtir jî min helbestê Melayê Cezîrî dixwandin. Vê yekê jî em bêjin bandorê li min kir da ku ez îro helbesta binivîsim, di deran de jî belav bikim, di pêşbirkan jî bi ser bikevim. Te pirtûk çêkirine? Pirtûk ta niha min hin çênekirine lê min dest bi yekê kiriye, ez dixwazim vê pirtûkê xwe çawa bikim. Tu li ku derê diweşînî? Mesela em bêjin helbestê xwe tu dibêjî lê tu ji kesî re rê dikî? Demê ku em bêjin pêşbirk li Qamişlo çêbûn, di pêşbirkan de min şand. Yeke de min asta duyemîn bi ser xist, yekê jî asta yekemîn a herekê wê demê min şand lê wir de bi dest xist. Û carekê jî li Reqayê çêbû. Wê demê disa min helbesteke xwe şand, min asta sêmîn bi dest xist. Yanî min çar ast di warê helbestê de bi ser xist, bi dest xistin di warê xelatan de. Na dema helbesta de te yekemîn bir. Te helbesta te ser çi bû? Helbesta min ev helbesta min hinî gotibû. Ana ser evîn. Anha evîn him evîna welat him jî evîndariya di navbera yaran de. Yanî her du evîn ketibû nav hev. Bi rastî jî temaşevanê me yanî dema helbestvan helbesta xwe dibêjê tu dibê vî gotina ji ku tînê? Ji ber ku hingî helbest xwendine em bêjin gelek gotin jî arta bê re derdikeve. Yanî dema me te dibînî min got belkî aniha bi dayî bê aniha bi dayî bê te dirêjikî gere yanî rastî jî ye. Yanî çiqasa baş e mera kane bê xwe pêş xî yanî. Belê mamoste em bêjin di vî warî de jî bêtir jî kesên ku bandor li min kiribû jî em bêjin malbata min bû. Di wê em bêjin di warê helbestê de ez pêş xistim yanî her tim em bêjin ji alî wan ve destekeke dihatine danî ji bo min. Baş e. Wek kî ye? Mesela bavê te, birê te? Diya min. Bêtir jî diya min erê. Navê xwe çi ye? Navê xwe Şerîfa ye. Şerîfa? Silavê me ji bo dayika te jî. Sağ ol mamoste. Odinê jî ez dixwazim em bêjin spasiya her kesî ku dest destek dabû min jî mamosteyê min bûn jî. Hin caran mesela helbestê min dixwendin em bêjin digot helbestê te xweş in dikarî mesela di demê pêş de wek pirtûkeke xwe jî çêbikî. Hevalê min jî hebûn. Ji xwe niha jî min dest pirtûkeke kiriye. Demê ku ez bi dawî bikim ez kê biçime weşxanekê ji bo çapkirinê. Ji bilî helbestan jî. Amade kirî? Gotina we? Pêşgotina wê erê. Min giştî amade kirî. Navê pirtûka te tê çi dikî? Navê pirtûka min heta niha min navek jî re nediye. Bes navê niha em bêjin tam jî xwe girtinê Evîna Bê Sînor. Evîna Bê Sînor. Navê te eyne di Fatme li ser pirtûkê lê tê nav bigewre? Na, navê min navê min yê rasteqîn Fatma ye. Fatma Eto ez ke navê xwe wiha li ser deynim. Baş e, baş e. Û ji bilî helbestan jî ez gotaro jî dinivîsînim, çîrokan, helbestan di kovaran de belav dikim. Kijan kovarê? Kovara Şermola, kovara Sîwan, kovareke din heye ew jî li Almanya tê çapkirin, Zehal Kurd. Di wir de jî min çend çend helbesta xwe û gotara xwe weşandine. Baş e. Ji xwe ez jî di kovara Şermola de dinivîsînim ji ser gunda. Erê destê wan sax be. Kam werin ba mamoste. Mamoste tu ji me re nikî behsa nivîsa xwe bike. Tê çi ji me re bixwînî? Tiştê te nivîsandiye. Ji xwe ve gotarek min nivîsandî li ser jinê di pirtûke kurte çîrokekê de min wesfa jinê kiriye. Bes hinekî dirêj e yanî ez behsa naveroka wê bikim. Te pirtûkê te hene? No. Te ne ne? Yala inşallah demê pêş de İnşallah. Xwedê hez bike em ê çê bikine. Wan mar bate diyarî bidê me. Li ser çawa. Diyarî yekê em ez ê bidime te. İnşallah. Niha wesifdayîna jinê di pirtûka Îşev û çîroka dawîn de ya nivîskar Hesenê Metê ye. Yanî gotar hinekî dirêj e. Ez hinekî parçeyek jê bixwînime. Di vê gotara xwe de em dixwazin li ser wesifdayîna jinê di pirtûka Îşev û çîroka dawîn ya Hesenê Metê de rawestin. Lê beriya wê em ê li ser wêje û wêjeya kurdî ya nûjen hinekî we agahdar bikin. Di destpêkê de têgeha wêje ji peyva bêje hatî ango gava ku kesek bibêje lê ne her bêjeyek dibe wêje. Ew ew bêjeyên ku bandorê li hest û giyana mirovan dike wêje ye. Wêje jî bi gotinê re têkildar e ku mirov dikare di navbera wateya wê ya ferhengî û wateya têgehî ya edebî têkiliyekê deyne. Ji xwe wêje huner e, ew jî zanistek e ku di dîroka mirovahî de hebûye, ango ji wan stran, çîrok, gotinên ku bi awazên xweş dihatin gotin dibin wêje. Armanca wêjeyê ew e ku hest, raman û xeyalên mirovan bedew û xweşik bike, çêja wan bilind bike. Wêje gava ku hest, raman û xeyalan radixe li ber çavên xwendekaran, di wan de heyranî, kelecanî û çejneke estetîk peyda dike. Her wiha wêje nirxên kevneşopî û berhemên ku hatine hilbirandin diparêze û wan nirx û berheman ji nifşekî bi. bi nifşekî dîn vediguhêzîne. Wêje rewşit, kirin û axaftinên mirov xweşik dike. Jixwe destpêka ez gotarê xwe dinivîsînim, di destpêkê de ez wek destpêkek datînim, piştra naverok û piştra dikevime nav mijara ku ez zêdetir balê bikişînime ser, ez balê dikişîme ser û piştî analîzê xwe piştra ez encameke jê derdixim ka bi çi awayî ye. Niha va gotara min ku wesifdayîna jinê di pirtûkek nivîskarekî kurd de ye, yanî jin du alî girtî dest e di encama vê gotara xwe de ku me analîz kir. Yanî jinên xerab jî hene û jinên baş jî hene. Yanî jinê hem wek jiyan dimîne û hem wek mirin jî dimîne. Wekî eno ez bibêjim ev jiyan çawa gerdûn li ser dualîtiyê ava bûye, jin jî şêbandî vî yekê ye. Û ji bilî vê zêdetir yanî mijarên ku bala min dikişînin lêkolîn in. Ez dixwazim tewriyên wêjeyî li ser romanan yan jî li ser çîrokan tetbîq bikin bi taybetî yên kurdî. Çimkî em bixwazin nexwazin di warê tewrî û tiştên wiha de wêjeya me ya kurdî hinekî li pê mayê. Ne ji ber ku ne kêm bê lê ji ber rewşên wî yê siyasî ew rewşê ku dagirkerî li ser çêbê gelek caran ev hewldan bi dest me neket. Lê di roja îro de em dinêrin zanîngehê me jî vebûne û em masterê ji bawîk onlayî dixwînin. Ev jî ez dibêjim wek derfeteke ino rê pêş me em wek xwîner yan jî wek lêkolîner em vê astê vê derfetê bigirin û di vî warî de wêjeya xwe hîn pêş bixin. Walla bijî ji we re. Serkeftinê ji bo we dixwazin. Spasiyê we dikin. Gelek spas. Temaşevanên me, em li gundê Têvçûn in. Di vê gundî de jî du kes heyet hene, her du şêxin in. Dema mar bi yekî dadê ya du pişk ya dema nesax dikevê berê xwe didin ba vê camêrna. Yek navê wî Şêx Elî ye, yek Şêx Ehmed e. Lê niha jî em mîvandarê wan in. Em ê here silav kîlowa bikin, ji ber ku qesîda jî dibêjin. Em ê hinekî min ra ji me re qesîda jî bêjin û hinekî jî em ê sohbetekê bikin. Kerem kin. Merhaba Cora. Sabe. Merhaba. Çawa rehet ne? Sabe xwe rehetê we. Me got Şêx Elî û Şêx Ehmed. Kijan Şêx Elî û kijan Şêx Ehmed e ciba? Ez Şêx Elî me ew jî hevalê me Şêx Ehmed. Şêx Ehmed. Ez Şêx Ehmed im. Ser çavê me. Ka min kî xwe vir de bidin. Dema me re behsa Şêx dike me re belkî emrê wî 70 sal e 80 sal e. Min herê jî gêncê ne. Erê wala em gênc bûn em ketina tarîqetê. Erê û me xizmet kir cem şêxa tizbî dane me, werdî dane me. Me tê de kar kir, em me xizmet kir teban. Û piştî wayê şêxê me em ofsûm kirin, şerbet da me, tarîqet da me. Û ser wa esasî wan rê wana me jî dewam kir, em me kar kir, em me îbabet kir bi şev werdê xwe em kaş dikin. Û karê şêx ku dikirî û da me, hêda hêda tu dibî murîd, piştî murîd te ofsûm dike, şerbet dide te, tarîqet dide te, wode ji te re samih dike, dibê veke, te dike wekîl, te dike şêx, tu jî wa çaxê êdî karê xwe hêda hêda ji hev derdixînî, ew jî rê dike ber te. Ser va tişt esasî tu dewam dikî û milet tê cem te, pêncşem êvarî înî rojekê te em zikir dikin, bêtan dibêjin, îlahan dibêjin, îlahîyan dibêjin, bêtê îlahî dibêjin, zikir dikin, milet top dibe, em darin konan mewlîdan çêdikin ji milet re. Mewlidê Nebewî hebe sallallahu aleyh wesellem wextê xwe dibe em mewlidê ji gund jî çêdikin. Mil şêx jî tên, hevalê me şêx jî hene tên û ew ya jî tarîqet e. Ka em li vir bisekinin. Niha wî min xwe ne şêx ne. Niha gundê we hûn ne şêxî ne? Gundê me ne şêxî ne. Em ketina tarîqetê, ketina rê şêxana tarîqetê wana şêxilxî em bêjin dayê me, dest dayê. Destpêkê hûn murîd bûn? Em murîd bûn. Erê. Anha tu? Anha ez şêx im, wekalet dayê min e û odeya min jî. Kê da te? Şêxê min barê ser min kir, da min. Navê xwe çi ye? Navê xwe Seyîd Ehmed e. Ew jî ji mala Bûbê ye. Şêx Seyîdoşîn e. Him Sînanî ne him Seyîdoşîn e û oda me girêdayî Rabîtet Alî Beyt e Kobanê. Û Rabîtet Alî Beyt Hesekê Şêx Sînan Seyîdoş Hesekê Holî Şerqî li wa derê rûdinê. Ew ya ser Rabîtet Alî Beyt Reîsê Rabîtet Alî Beyt disekinê. Û em jî odê me ji va derê jî girêdayî Rabîtet Alî Beyt Kobanê ye. Oda te gund a ev e lê a Na oda min ayrî ye va a Şêx Ehmed e. Ez mîzvandarî em hatine cem wî va a Şêx Ehmed e. Oda min jî ayrî ye gund wa hêla gund e. Min pismamê hev ne? Em pismamê hev in gundê hev in. Gundê hev in digin hev yan. Merî hev in. Şêx ka bige vê min cem te bijî. Niha tu mirîd î lê şêx e? Ez teqrîbe ez berê de feqîrê Xwedê bûm. Ji bo ez darime zêretan, ji xal mamedan, ji bo berê feqîrê Xwedê, vayî jî bi emrê Xwedê, Xwedê îmdadek da min. Nexweşa re, min xewneke xwe dî, ji xewnê xwe de min dî, min dî ji xewnê de min re dibê min serek dayê te bi dimîşkan re, li meran re, her tiştî re. Bi xewnê de min dî, qerebra kir de raketim, bi dilê sidq raketim, min şexsekî hat kopar da dest min, got min tiştek da te bi dilê sidq. Min xewnê xwe de dî, min xewnê xwe dî çûme cem şêx, şêx jî av da min, min gî xwand, rabû oda min re vekir, Nexweşan re, bolan re, dîwanan re, êvar înî milet dikişê tê, ê nexweş, ê lal, ê kût, ê mer, dûmîş destî em sifteh bana Xwedê dikin destî me dibe şifa. Mitariqe jî ji malê Hemî Moro girtê, mitariqe jî cem Şêx Ednanê girtê ji Kobanê. Pîrek e. Ez him tariqe min her du jî berê wan her jî tariqe dayê min e û êvarê înî jî malê Hemî Moro şêxê min tê cem min zikrê dike û Şêx Ednanê Kobanê a Silhê ye ew jî şêx e ji Bûbanê ev e zor maxarê. Ziyaret gundên ku derê? Ziyaret qere bi cem qere berkele. Bilal Heweş e. Berê zemanê berê dibê Bilal Heweş awazan dida. Qere berkel digot siwarê boz. Xal Mame digot xala ewlan. Şêxi di digot şivanê xezalan. Şêx Sûrûc hebû vat berê zemanê berê çûne ziyaretan xwe mis dida ê însanê pak tê de hebûn. Destî wana jî digot şifa wana Xwedê dikirin. Ser wan jî rehet dibû. Sirteh min navî Xwedê. An êvarî înî hin bole tên, dîwane tên, bi kûn êvarî înî em çirê ser wan ve zikrê dikin, ban dikin, zikrê dikin, ê lefê lê dixînin, mirûdgî tên, mewlidê çê dikin, darina konan, ew va em gihevdiro dimeşin, konan, berbextane em gihevdiro giya kirin. Anî. Çend sal ne tu şêx e? Teqrîbe bû sê sal ne. Sê sal. Ê te? Min teqrîbe bû heft sal ne ez şêx im. Heft sal ne. Heft sal. Belê. Niha hûn diçin dema te dî gelek dema hûn qesîda dibêjin hûn ku derê dibêjin? Tenê li mal li deverê Mal dibêjin. Mal dibêjin ku demê mesela mirî çêdibe bin konan çêdibe bana me dikin em pênc şexis şeş kes. Kî ne te re? Ew jî wê murîdê bin destê me ne. Ew jî Ji gund in? Ji gund in derveyî gund hevalê me hene. Navê wan çi ne? Mesela Şêx Îsmet Berbaxtan em diwesînin tên ê wana tên em jî top dibin em darin Bin kon mewlid dikin. Navê wan dikare bêje? Erê wana mala Şêx Cinê de Şêx Bozan. Wana jî şivanê Xezalan in ocaxê wana. Wana jî berbaxtanê rûdinin. Û em telefon dikin erê na tên em tev darin min kon mew'id didine hevdi mesela ya saet 5 e mixribe pê piştî nimiya mixribe em darin xwedê kon re mewlid çê dikin. Em bêjin xêra wan mirî mewlid çê dikin û em werga darin. Di Berxbûtanê de tê bîra min 2014 ez mîvandarê wan bûm ji qesîde ji min re yekî ixtiyar bû kal bû. Erê alimê xwe jî hene û xoce xwe jî hene, sofê xwe jî Ez nizanim sax e wefat bî mirî ez nizanim ew yek bi temen mezin bû. Temen mezin bû ew ya wefat kirî belkî Rehma Xwedê lê bê. Saxabî ez belkî salek bê jî wefat kiriye. Erê. Erê. Em karin çi ji we bibîsin? Ez karim yekê bêjim. Ez teqrîbe çûka xwe de diya me rehmetî destê me digirt diçû diya me rehmetî diçû Qerebelker diçû xalma me diçû Bilhebeş bi hukmê ocaxa diçû zêretan xalma me Bilhebeş em kûn wan re diçû dihatin Teqrîbe ez cîsanî feqîr im, riya Xwedê da me, milet tê cem me, em qîmetê milet zanin, feqîr derbasê em dir dikin, kîjan îsan bê em derbasê qîmetê wan zanin, avê wan, çayê wan, qîmetê wan zanin, bi kon bole hene, dîwan hene, dir riyan sêr re va odê radikevin, rê sisiyan şer rehet bî, silamet bîye. Îsan hewa kûyt e. Ji ku te şadê me jiyane ku te li erdê ye bi ku sibe vo odê derketî rehet bûye bi îzna Xwedê. Bi ku min birê qere berke rehet sibe de rehet bûye bi îzna Xwedê. Ez ji feqîrê Xwedê me û û tariqe ji malê Hemî Moro girtî û zor ma warê. Şêxê me jî esasî malê Hemî Moro ye ji Keyfûnê. Şêx nebû. Malê Hemkî Ûsê ye vanan a hemgî yek in. Am ji. Yanî kî tê ba te Çi nexweşiya wî çi bê rehet bê û Rehet bê ew bi kon bi kon di êvarî dumîşekê va dere cem cîranê me dumîşekê dada me avsûr kir îşala ser destê me rehet bû hate cem vî ser vî jî rehet bû bi îzna Xwedê ew mar ew dumîşk ew dikevine xwarê ew esewî ro dibê bi şixulî cin minan dikevine xwarê cir dest cirif şixulî cinan e em ser de dixwînin wa cinana dî ser darin tixtor hene ku şixulî tixtorê pê em nizanê be şixulî cinan em pê zanin. Dikevine xwarê, êvarê tirsin şevereşî de, şixulê mûriyan, mûrî em gî şixulê cin min nane. Şixulê wanî em pêk anîm. Sifteh min navê Xwedê. Tu çawa zanî? Mesela na em bêjin nexweşî yek bê re hebe. Ez pê zanim. Ew bi ku ez mis didim bawî wî dikeve canî min. Bawî wî cinan dikeve canî min, devî min sist dibe, zarê min sist dibe. Ca şûnî ku em mis didin wana cinanan şûnê xwe de dêlînin. Tu ku der wî mis didi? Destan, ninga? Destan, nigê wî pê çû. Çûyê min heye em pê mis didin. Ka çû ne? Ka çûne? A bi ku va şîşa min e. Erê. Bo bo bi kalan de ava şîşa min e. Bi ku vî miley sayî nexweş e dikeve xwarê. Bi şixulî cinna em pê şîşê mis didin şifa dibe. Di canê wî re dibe? Canê wî de serê wî de em mis didin. Erê. Bi ku Û bê re hebe? Wê re hebe îşala rehet dibe. Xuya dibe. Erê rehet dibe. Ser şîşê em mis didin rehet dibe. Bi ku xwe re şorê dike em guh de azanê ban dikin. Îşala bi îzna Xwedê ser destê me rehet dibe. Yanî berê de em feqîrê Xwedê bûn û alem tê em qîmetê milet zanin ser destê me rehet dibe û berê de jî bav û kalên me di bana Xwedê dikirin. Şêx tê jî em bêjin kes tê ba te? Erê nexweş hene tên. Sista bîna Şêx Ehmed gotî nexweş hene tên. Nexweş gava merî ser de dixwînê Bismillahirrahmanirrahim ayeta Quran ti ser de dixwînî te sergo merselîk çawa zanî pîr re hene. Ew ya ti ser de dixwînî gava ti ser de dixwînî canê wî dicirife. Ban dike dengine em bêjin jê derdikevin. Yanî ji cesedê wî dengine xerîb derdikevin. Mesela Bismillahirrahmanirrahim ku em dibê ve nezî mine Quran illa ma şifa rahmetu lil mu'minin ve la yudu zalimune illa xesara. Gava tu anî ayeta ser de dixwînî û Dirêrê canê wî dihizhizê ew dibe, tu wa çaxê demê zanî ku nû em bêjin nexweşiya ku warga pê re çêbûye. Yanî hema xuya dike ew nexweşî pê re ye? Ew pê re ye, erê. Mala we ava bê. Em dixwazin ji me re qesîdakê beytekê ji bêjin û em ê spasî we bikin. Di hevar nû hevar nû hevar nû Serê çiyane ye bûye mijo dumane ye law şeyde me ye silaveke gej we ra dişînime ye Kobaniya me rengê ye xwîna şeyda erde nade ye Li bajarê me Kobanê ye serda hime hime teyaran bûye bi xwînê hatê standine ye. Selaveke germînê ye li serê çiyayê Kurdistanê ye. Serok ji Apo heps û zindanê ye. Selaveke germ ji wan re dişînê me ye. Li malbata şeyda serê wan sax be xwîna wan erde nade ye. Kurde me kurde ye li silha me ye dijmin ti carî nikane ji hêcre me ke ye qewata me pire ye lêxistina me ye em e çavê dijmin birijîne ye. Em li berê xwe bidine li bajarê Kobanê navê min Şêx Ehmed e. Ez li berê xwe bidime bajarê Qamişlê li miletê xwe yê Kurd re va ji hevalekî me ye bi rih û bi can e. Dengê te sax be. Tê jî ji me re kê bêjî? Êl derfêxe û yekê bêjî. Kemalş kemalete nuranî Kemalş kemalete nuranî. Halê me bi şerîetê nûranî Bil eşqê ve muhbetê nûranî Eşqa dînê Muhammed nûranî Wez ketim tarîqetê nûranî Dilo rabe ji xefletê nûranî Tu dibîne û heqîqetê nûranî Hey nûrî hay nûranî nûranî Kê go nûranî û dîne nûranî Kê go şêxê min dîne nûranî Rûne di hicra û rengîne nûranî Pêçan tizbê dixîne nûranî Navê Ella dikişîne nûranî Navê Ella şîrîne nûranî Melhema qelbi birîne nûranî Melhema û qelbi birîne nûranî Nûranî li Medîne ye nûranî Şefî'ê ummetê ye nûranî Hewşa şêxê mermer e nûranî Lê hatî gula zer e nûranî Û hêşin gula ekber e nûranî Hey nûrî hey nûranî nûranî. Gelek spas. Fuat Beştara. Êvar baş. Merheba. Çawa ye? Navê te bixêr? Fethî. Çawa ne? Ka navê we? Navê te bixêr? Emre. Navê te? Mustafa. Mustafa. Çawa baş ne? Sağ be. Valla ji dûr da bû ez hevalê xwe me bû ka hestênkarek vere me. Silav girê bike. Sağ be serçavê xêr hatin. Sağ be. Tu çi çê dikî? Valla em kelbetor çê dikin. Kelbetor. Aha. Herekat giran e ne? Giran e valla. He? Çend kîlo hene? Valla şoğle herek dore 15 kilo. 15? Ama li bata tişkî giran tune. Ve karê te hemê hêstin e. Karê me va. Wekê kevir. Erê valla. Dedî kevir de dişixulin tişkî pê giran tune. He? Tu zû da Hesenkar a? Valla şoğle 15 sal. 15 sal tu li gund e? 15 sal gund e vê der. Tu çend salî? Ez 35 sal. 35 sal. Temenê te hîne biçûk bû tu. Tu fêrî kar bû. Erê. Te ji kê fêr bû vê karî? Wala em ji xwe fêr bûm. Ji xwe me şixulên hêdî hêdî me mezin kir. Te yani te destpêkê xwe li gund bû de te li cihekî din te kar dikir? Na destpêkê em gund bûn. Destpêkê te gund tê çi bû? Îcar em eskerê jî va karê me bû. He. Wala karê te tu zanî çi de zehmet e dema çavê me re diêşe. Erê em zehmetê pir dikişînin. Bes tim ji tu hêdî hêdî tu pê re tê. He. Çavê te neşê? Na niha nêşê. Fêr bûye? Fêr bûm erê niha nêşê. Baş e. Karê te baş e? Wela elhemdulillah baş e. Tu deryayê çi çêdikî? Gî çêdikim. Ne pencera derî ne? Erê kelpetor im, bidaran im, gî çêdikim. Her kes tê ba te? Erê gî tên. Mentiqe gî tê hocam. Giştî? Erê. İnşallah. Ser xêrê bê pîroz be. Serçavê me re sax bî. Gelek spas saet xweş. Spas ji bo we jî. Spas saet xweş. Temaşvanê me ezîz Em ê xatir ji we bixwazin. Me xatir ji gund xwest, gundê Têvşû. Rastî jî bername gelekî xweş bû. Em li nava gund geriyan. Me sohbetê xweş kir, me hin gund nas kir, me milet nas kir. Bi rastî jî gundekî gelekî mezin bû. Yanî me nikanî her tiştek di vê gundî derxista, lê gelekî baş bû. Her kes behsa gundê xwe kirin, behsa mijara xwe kirin. Li vir jî em dibêjin bi xatirê we ji gundê Têvşû em xatir ji we dixwazin.